Eqalîm Sûriye, herêmên Sûriyê. Eqalîm Sûriye, herêmên Sûriyê. Rastî me nîşanek mezin dît, belgehek mezin min dît ku Sûriye berê herêm bîn. Sûriye berê herêm bîn. Wê belgeho min di ku derê de dît? Di Încîlê de min dît. Duh min di Încîlê de dixwend û paşê ez rast vê gotinê hatim. Ew gotina çi ye? Dibê paşê dibê çi? Di Galatî de. Galatiye deriyê yekê û ayetê 21. 21 dibê çi? Dibê ve ba'de zalike ci'tu ila aqalim Suriye ve Kilikiye. Ve Kilikiye hevo. Hevo tamam hevo Galatiye ye hevo hevo vêzer. Bixwînin vêzer. Vêzer erê. Hevo kî heta bi Kurmancî jî. Heta bi Kurmancî jî nivîsandine, balê xwe pê dî, heta bi Kurmancî jî nivîsandine dibê herêmên Sûriyê. Hevo hevo. Herêmên Sûriyê, herêmên Sûriyê. Erê, yani di vir de bêle dike. Mesele çi ye? Hevo kesek navî xwe Pawlos e. Pawlosê şandî. Mirovekî cihû e, demê ku behwerî xwe bi Mesîh anî, posê paşê Mesîh gazî wî kir ku mizgîniyê wî belav bike. Demê ku dest bi mizgîniyê kiriye berê gî çî bajarê Ereban. Wir dest bi mizgîniyê kir û paşê vegerî Şamê û dîvro dibêje çi dibê dibê piştî piştî wê ez hatim herêmên Sûriyê. Piştî wê ez hatim herêmên Sûriyê. Ha ha. Yanî çî herêmên Sûriyê jî mizgînî li wir jî belav kir. Û bi rêkê vê ayetê bêliv dike ku Sûriyê berê herêm bîn. Ji ber ku dibêje herêmên Sûriyê. Eqelîm Sûriye. Û ev gotin jî berî vê 1950 salî vo hatiye nivîsandin. Erê, îcar hevo belgeheke ji zêr e dest me da ku îsbat bibe cem e ku Sûriye berê herêm bîn. Ne herêmik yek tenê bîn, herêm bîn. Îcar divê ku sê çarik bîn. Hevo belgehek ji zêr e dest me da ku îsbat dike Sûriye berê herêm bîn. Eqelîm Sûriye.